Ev min topa xwe daniye vê derê. Ew siloyê me dilerzê. Kuro ez vêm nelerz ez nikarim eyarê bikim. Wele ez çûm pê re xeber da wî hinkî sakîn kir. Wele min topa xwe di ser serê wî re qera Barcelonayê min kir yek zanî û min lê xist. Min lê xist wele goga te çû ket qela wan. Fîle çirand û ber bi esman ve çû. Erê erê ber bi rojê çû. Çawa wisa çê dibe xalê? Wero ez eyar dikim ez ji te dibêjim. Çû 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 5 deqe şûda min dî goga te hat. Biye wek erê erê biye wek agir. Çawa hat ez viriyam. Ez rabûm hew 20 metre rabûm hewa me bi rovaşatekê lê xist û şand. Min şand kes nizanê ez şînim kê derê zanê. Ez dişînim Pasûrê. Zanî? Ez ê ji ji qulp sîporê bavêjim qela licê sîporê. Min golik avêt wan. Eynî gogê ha. Vala we dikişîne eynî gogê min avêt wele çû dê me ketiye qela licê sîporê jî. Min telefon kir min got dîrek neket ne wisa got na na wele şêro ket hinda. Te ji topê ji Barcelonayê şand qela Licê Sporê Amedê. Erê erê. Xalo qebûl dikirin? Ya xwe divê qebûl dikirin. Çawa min eyar dikir eyar diçû gava em bêjin futbolciyekî qulp sîporê li topê dixist ya. Min ew goga min çû diket hundirê wê gogê wisa çû diket qela wan. Hemî min eyar kiriye.